Bi xwe navê min Fîdan Emo. Ez ji Efrîn im. Ez li bajarê Kobanê rûniştime. Di şerê Efrîn de em goçber bûn hatine Kobanê. Va bû sê sal me em li Kobanê rûniştine. Bi xwe meselê goçberî yanî em zanin ji ku de dest pê kir. Di şerê Efrîn de demê ku êrişê Tirkiyê û li ser Efrîn çêbûye. Tabî bi va cemaeta di îrhabî vayê ku sefah in, vayê ku xûnxwar in, vayê ku her tiştî mirovan talan dike bi destî wan dest pê bû di Efrîn de û em ji Efrîn derketin em hatin. Dewletê Tirkiyê ne bes şerê xwe yenê li Efrîn û sekinand na hîn xwest berdewam bike. Me got di şerê Efrîn de wexta ku êrişa xwe anî ser milet ne meselê bes yanî li Efrîn bisekine nesekinî. Yanî binê miletê Efrîn dextê ku li milet bûyê li sivîlo bû gî ji mal xwe derketin gî goçber bûn yanî teqrîben yanî nisbaka pir bû ji milet goçber bû derket gî bi roja li derve ma sebî ku dewletê Tirkiyê hedefê xwe biciwîne hedefê xwe biciwîne di Efrîn de Efrîn yanî bibe. Kanî mentiqan de bibirana ne nikanîn Lê ema xêr e pir diqet kir li meselê li Efrîn ji ber ku kurd e. Ji ber ku kurd bû xwest ku kurda di wir de tune bike, xwest ku kurda di wir de zeîf bike. Erê meselê di Efrîn de yanî xwest ê pir dextê xwe meselen li êzdiya bike. Yanî mesele çi digot meselen misilman e em bi nêv misilmanan dikin. Yanî gelek milet digot mesela em misilman in îke me çi bikine. Lê ema ê pir ku dext lê biyê Êzidiyê Efrîn bûn. Niha Êzidiyê di wir de mane ya emaletê ji wan re dikin ya jî neman. Ya emaletê bi wan re dikin mesalihê wan dişixulin yan jî di wir derê de neman derketin ji wir. Yanî nikarin di wir de bimana. Ji ber ku dibê wan ne misilman in, wan kafir in. Kafir in ke bikujin in. Ji ber wê jî miletê me yê Êzidî gîje derket. Kes di Efrîn de heye heta rê hîro di Efrîn de Êzidiyê me neman. Gundeke di Efrîn de hebû jê re dibên Baflûn. Milet vegerî got ku bes em dixwazin gund gund kevin em ew bikin bes mal dixwe binêrin. Robûn ji gund qewitandin. Got çi şî wê li vi derê gon hatine vi derê ma tu gundê we li vir heye. Yanî texyîrek di demografîk tê de çêkir, milet gîjê derxist, ew ereb ereb anî hatin kirinê, ew em karin bên çete anîn kirinê, çete ketin cî me, mal di me girtin, erdê me birin, milkê me birin û hîn wergîn tenê ew nekirin, hesab dikin mesela demê pêş de got em vegerin. Tiştek tê nemîne. Yanî darê zeytûnê dareke me çandiye wê darê hesab dikin em vegerin mimkîne darê me bimînin na hew dare disaqit kirin. Yanî heta texyîr di çandiniyê erda de dîsa çêkirin. Me got wê tenê dest yanî dewleta Tirk nesekinî hîcar êrişê xwe anî hate ku derê Girê Spî û Serê Kaniyê. Li wir jî kir. Yanî bînê ku dewleta Tirkiyê dixwaze çi bike? Dixwaze Rojava bînê xirbalekê bike. Gî di hevdira qul bike. Ku di hevdira qul bû jî ekîd tehekumê me namîne tê de. Xwest werga bike. Yanî şerek li hember Kurda hate kirin. Şerekî pir yanî yani ez karim bêm uslûbekî heqaret hate meşandin. Yani ne meselê bes şer li hember Kurda kur û sekinî na sivîlê di nav de manê yani heta gund meselê ixtisabê. Heta meselen keçikeke xweşik dibînin bi emir biçûk e dibin. Yani nêlin ji xwedî re meselen 16, 17, 18 di wî emrî de yani bi xwedî re ew nakin. Yani nêlin bi xwedî re biîşin. Dibin ixtisab dikin dibê ê me hûn ê bi zorê bi me din. Yani bi zorê dane birine birine ne birine ixtisab dikin. Erê meselen demê ku me ji milet re derin yani tiştekî maleke xweşik be, paqij be. Çavê xwe lê dikevin derin jê re dibê ya hûn ê pera bidin me ya jî hûn ê ji malê derkevin. Ku hema çişkî şibuhat li ser hebin jê re dibê tamam derkevin ji malê. Ji malê derkevin ka bidine me malê. Jê dibin. Nedine me miletî Efrîn yanî gelek ez nas dikim tê de mane. Em bi hev re ku em şorê dikin. Dibê ji me re dibên mesela tên diziyê xwe dikin em neverin xwe pê xwe vekin. Heta dereceyê kuştinê em neverin xwe pê xwe vekin. Em xwe pê xwe venakin ji ber ku em zanin em bes xwe pê vekin yanî ya em kî bimirin yanî mirin ekî te ne ino em ew em kî ele yê em zanin em kî bimirin. Sebî wî hewî em xwe dindir de kar dikin ew jî diziyê xwe dikin û tiştê xwe dibin û mal di me dibin, erdê me dibin, çî me dibin em nikarin tê de şorê bikin. Dewletê Tirk yanî êrişê xwe anî ser Efrîn û Girê Spî û Serê Kaniyê yanî xwest ku Kurda tine bike. Lê ema Kurd yanî ne bi mantiqakî û didiya ku Kurd were wendakirin. Mesela xwest Rojava bi tevayî tine bike. Di Rojava keve Rojava gî bihilîne bi destî çetan. Dî ku nikane tiştekî bike. Meseleyê ku kanibe yanî di her bajarî keve û şerê xwe tê de bimeşîne nikanî. Hîro hazirtî xwe ji bo tişna dikir. Wana nihêrî meselen hîro quwetê me ji ku derê de ye? Quwetê me ji çiyayê Qendîlê de ye. Ji çiyayê Kurdistanê de ne. Xwest ku li vi derê meselen hinek fesaîl ê ku ji Lîbya vegerînê wana perwerde bike di bin navî eskerê Tirk de çûn jê re li wî derê de ci vekirin, ci çêkirin ku şerî xwe di hundir çiya de li hember hevala bike. Li hember cî ku bingehê fikrê me jê de derdikeve û dadikeve dixwaze di wî derê de şerî xwe li hember me bike wir zeîf bike ku em li vî derê zeîf bikevin. Lê ema miletê Kurd ne meselê bi yanî haqa sal hevala ked da. Haqa sal seroketî di hepsê de eyn di hepsê de ye bes ked da li muqabîlî xwe haqas însan çêkirin. Haqas fikrê xwe xurt kir di nav vî miletî de. Yanî em fikrê me yê berê bana Em ê pê tesîr bibana. Em ê zû bihelîna biketana. Ema yanî va tişta tesîrê li me nake ji ber ku em giştî digêne yanî giştine fikrakê em qinaet bûne bi fikrê meselen em kurd in, em yek bin, em dest bi hev din, em dijminî xwe nas dikin. Hîro dijminî me li hember me derdikeve em dijminî xwe nas dikin. Dewletê Tirk yanî hîro Emşata hazir dike û Hemzata hazir dike û Siltan Mûrad hazir dike û bi navî meselen ji Lîbya vegerîn hatin çûn riyê xwe kur kirin û pûr dixwastin çêkirin û tişt wanî dike li hember me bimeşîne. Yanî xuya ye hîro wextî Tirkek bimire em zanî wî Tirkî radikin dibin derin dikine tabûtê wê elemê jî çedikine ser û defin dikin. Wê alê sor çedikine ser dibin defin dikin. Wextê ku hîro xwedî va însanî heye ku dimire. Çima win cinazî wî nabin nagîne xwediyê win hema li ku derê bi erdê dikolin û dikine erdê. Yanî xuya ye ku vana perwerdekirî ne ji qîbelê dewletê Tirk de çete ne hatine li vi derê şerî Kurda bikin. û qirkirinê Kurda di her derê de were kirin. Ne ino bes di ewê de, ne bes di Rojava tenê de, na di Bakur de û di Başûr de heta di nav Zeredeştiya de binê çiqas muhawele kirin şerî Zeredeştiya were kirin. Yanî em zanin meseleyê DAIŞ demê ku êriş bira ewê Zeredeştiya tiştek nekiribû. Yêzidiyê di Şengalê tiştek nekiribûn. Yanî şer birine ser wan yanî çi biye ku heta wanî tehecumî Kurda kê. Mana xwe li vi derê xuya ye ku dewletê Tirk tiştna bi dest dî xêrî xwe dike. Tirkiye bi xwe dewleteke yanî dewletê emperyaliyê ye. Dewleteke dixwaze xûnê mileta bimije. Ne bes miletî Kurd tenê û ne bes miletî Zeredeştî tenê. Binê yanî şerê xwe mesele li. Yani ma çi işî te ra Libyayê te her Libya re derkevê. Çû Libya bi Libya nikanî. Hate çû Azerbaycanê bi derê nikanî. Vegerî hîcar li vi derê meselê dest dide nizamê behs bi ê Iraqê dixwaze tevliheviya di Şengalê de çêbike. Dixwaze êrişê xwe wîne ser miletî Zeredeştî. Yanî nizam yanî Tirkiye bûye wekî wê însanî ku rû bi rû dibîne înhiyar dibe ber ve înhiyarê de re dixwaze destê xwe bavê hema tiştekî ku tiştekî xera bike û çêneke. Dibîne Kurd roj bi roj dest didine hev. Roj bi roj Kurd ber ve yekîtiya ku pir xurt derin. Ji ber ku Kurd bi netewa demokratî ban dikin, netewa demokratî jî rihê împeryaliyê dikişîne. Ku demê rihê împeryaliyê hate kişandin, Tirk yek jê de dikeve dere. Netewa demokratîk ew dêle ku hîro şerekî pir mezin li hember me were kirin. Binê em di şerê me di Rojava de tê kirin, di Başûr de tê kirin. Me got netewa demokratîk ji ber ku yanî bingehê vê partî li ser esasî netewa demokratîk rabû. Netewa demokratîk jî tesîrê li quwetê emperyalî gî dike. Yani çi quwetê emperyalî hene, çi vayên mistexil hene, çi mesela niha va çetena hene bi giştî tesîrê li giya dike. Yani ser vê esasî jî dixwaze wana tune bike. Mesela dixwaze va quweta zeîf bibe. Hîro va quweta bi hevdu bigire. Me got va quweta roj bi roj fere dibe mezin dibe. Binê niha netewa demokratîk çiqas erebê Sûriyê bi xwe da girêdan. Binê meseleyê here niha nav ereba dibê el ummê demokratî. Demokratî. Nabên meselen ummê demokratiyê ya nabên netewa demokratî. Demokratî ji me re dibê pir tişt kir. Yani em ganine hevdi, em li ser fikrakê gî digêne hevdi, yekitiyekê bi nav me de çêdike. Ser vê esasî dewlet dewletê Tirkiyê dixwaze destê xwe bavê her tiştî ku xera bike, ne çêbike. Xera bike. Ji ber ku umê demokratî xurt dibe, dewletê Tirkiyê li hemberê zeîf dikeve. Dewletek emperyalî li hemberê zeîf dibe. Ser vê esasî dixwaze ku me çi bike? Fikrê me şetit bibin, miletî me bişkînin, miletî me perîşan bikin, miletî me yanî bi çi awî bibe dikin. Meselê îxtîsabê be, meselê kuştinê be, meselê lêdanê be, meselê çi dibe çi dibe. Çi bibe dixwazin milet di wê derê de tune bikin. Miletî me dixwazin dûrî vê fikrê xin. Dûrî vê yanî ku bi pera ma be werga dikin. Ku bi yanî herbeke xwasa li hember milet didin meşandin. Yanî yek jê mesela em kanin bên yanî çiqas ji milet bi bi pera bi xwe re şolandin dan. Di rojava de xwestin rojava hem milet li hember rêxistinê derxînin. Milet me li hember vê rêxistinê derkeve. Yanî em vê herb li xwasa ku bi me re dide meşandin binê bi perê xwe dike nav yanî însan bi şixulandin dide sebî ku çi bike vê fikrê şeva ez îro nêrînê min li ser partî bi were xeyrandin. Yani însan nav me de hene bi pera dişixulin çawa dibe? Yani Kurdê me ne mesela wanî dike. Gereke hîro ez Kurdê xwe nas bikim. Ez nas bikim însanî ku hîro bi fikrê re î dirist e yan ney dirist e. Dewletê Tirk bi pera emîlê xwe kirin nav me, nav me de şixulandin didin. Sebî xatirî ku em me ji hev bixîne, vê fikrê me ji hev bixîne. Hîro ez heta dawiyê bi vê fikrê nas dikim. Ez bibînim tiştekî şaş tê kirin. Ez dibêm çi wele va rêxistina çira şaş dibe. Yani ez wextê ku ez hîro li ser xwe xebitî bim û şixulî bim, ez nas dikim ku hîro dewletê Tirkiyê çi herb li xasa selîbe herb li xasa hene li hember me dimeşîne. Gelek selîb meşandin, ne yekî tenê meşand. Yani hîro di royê dawiyê de em dibînin uslûbê xwe ku dawiyê li ser me dimeşîne yek me got meselê bi pera ji miletî me bi pera di nav me de bi şixulandin didin. Miletê me jî yanî meselê î heye negiştî wê qenaetê. Qenaet nebê meselen ino ez yan jî meselen siyasî ney xurt e. Siyasî ney xurt e. Meselen nizane ku dewletê Tirkî heta kijan mecalî me ji xwe re bi kar tîne. Li ser wê esasî yanî dibê meselen çi ye wele dewletê Tirkî ji me re rind e pera didine me qîmetê me zanin ê bes ema nizanin ku dewletê Tirkî heta kîjan derecê me ji xwe re îstixlal dike. Miletî me dixapîne ji bo herb li xwesa li ser me li ser vî partî bimeşe û partî tê de zeyf bixîne. Hişyariyê min ji bo gel ez dixwazim miletî min miletî me yê di Rojava de bi taybet î Rojava nas bike ku şerekî çawa li hember tê me tê meşandin. Şerekî taybet e. Li hember vî gelî tê meşandin. Nas bikin hinek şexsiyat di nav me de hene. Bi uslûbî xwe, bi mesela di nav rêxistinê de xwestekê dewletê Tirkiyê bicitînin. Ez dixwazim miletî me li ser vî tiştî hişyar be. Em hîro li ser esasî xwînekî şehîd e. Yanî em zanin mesela di her malbatekê de ila şehîdê xwe hene. Yani li ser esasî xwînê şehîd hatî çêkirin. Serok Apo digot digot tirsê min tirsê min ne ji xwîn rijandinê ye. Tirsê min ji xwîn sekinandinê ye. Fa em jî li viderê ji wê bitirsin. Miletî me di bin tesîrê tiştî wergî keve xwînê şehîda ji wîr bike. Yani bi rastî em dibînin yani em dibînin tiştekî pir ew tê kirin ji ber ku Erdogan vê dewê bi xwe îtîraf kir got ez bi herb xasa di rojava de bi ser ketim. Bi herb xasa şerê taybet ez di rojava de bi ser ketim. Yani va pirsa tenê wateyek pir mezin dide. Wateyek pir mezin dide gerek em her însanek li ser vî tiştî hişyar bin. Em bibînin mesela me tiştek dî Em li ser wî tiştî hişyar bin ka heta kêrê va tişta rast e, heta kêrê va tişta ne rast e.